Li navçeya Erdişana Rîzeyê sêzdemîn şahiya pêşbirga erebaneyên dar hate lidarxistin. Şahî wek Formu Laz hatiye binavkirin ku nîvê navê xwe ji Formula One, nîvê din jî ji navê xelkê Laz yê herêmê wergirtiye ku jîrbûn û afîreneriya wan nîşan dide. Şu anda kondak anahtarı. Evet. Koldan vites. Ev swîç e, ev jî gêr e, yên din hûn dizanin. Tayir û teker. Koma min jî organîk e. Min çêkiriye. Ez dartaşek baş im. Li pişt min jî amêrê vemirandina agirî heye. Armanca me derbaskirina rojeke kêf û şahî ye. Lê em ê karê xwe mezin bikin, bigihînin Stenbolê heta derveyî welat jî. Amêrê destpêkirinê jî ne demançe ne jî fîtik e. Qayişê hespan e ku bi zimanê lazan jê re dibêjin xaşatûle. Dema li erdê dikeve dengê teqînê dide. Her carê pênc kes dikevin pêşbirkê bi ajotina 1600 metreyê. Bu yıl 80 yarışmacımız yaklaşık Îsal 80 pêşbazên me hene. 20 ji wan jin in. Her wiha ya zarokan jî heye. Ji derveyî bajêr, ji derveyî welat heta Moldova jî beşdarên me hene. Heyecanek mezin li vir heye. var. O ilgi oldukça büyük. Ne tenê ji Moldova, ji Şirnex û Bitlîsê jî komeleyên jinan beşdar bûne. Rojhilatê herêma Derya Reş wek Lazistan tê binavkirin ku gelê Laz bi xwîngermî û jîrbûna xwe tê naskirin. Yavaş yavaş. Yavaş. Di vê pêşbirkê de jî xwe nîşan dide ku gotine destpêkirin 153 metre li paş e yan jî ji zinaran ketin qedexe ye.